Li Tirkiye Serokvezîrê Berê Ehmed Davutoğlu bi avayekî fermî partiya xwe ava kir. Di 12 Kanûnê de damezrînerên Partiya Davutoğlu serî li Wezareta Navxweya Tirkiyeyê dan û belgeyên damezrandina partiya xwe standin. Piştî standina van belgeyan Ehmed Davutoğlu li Enqera paytexta Tirkiyê bi civîneke berfireh û bi beşdarîbûna 154 damezrîneran partiya xwe ya bi navê Partiya Siberojê ku sembola wê peredara Çinarî ye ji raya giştî re eşkere kir. Ehmed Davutoğlu di danasîna partiya xwe da zêdetir li ser kêmasîn li Tirkiye rawasta û da diyarkirin ku ev yasayeke bingehîn ku mafê hemin netev, ol û pêkhateyên li Tirkiye biparêzin, ji nû we ava bikin û ev ê bikaranîna zimanê zikmakî di perwerdehî û jiyanê de xurttir bikin. Tüm demokratik ve kalkınmış ülkelerde olduğu gibi ana dilin eğitimde ve sosyal... Wekî hemû welatên pêşketê, em ê ji bo ku zimanê zikmakî perwerdehî û dijiyanê de bi her awayî bê bikaranîn û bêfêrkirin bingeheke ava bikin. Li gel vêkê, ji bo Tirkiyeya pêwîst e ku yasayeka nû ya azadîxwaz û sivîl ji nû ve bê nivîsandin. Heta ku yasayeka demokratîk neava kirin, li Tirkiye demokrasî pêş nakeve. Di nava damezrînerên Partiya Davutoğlu da nêzîkî 8 kesayetên Kurd cih dikirin. Yek ji damezrînerê Partiya Siberojê Nivîskarê Kurd Wahdeddîn İncem da zanin ku ev ê di çarçoveya vekeviyê de pirsa Kurd çareser bikin û heta ku li Tirkiye pirsa Kurd neyê çareserkirin, li Tirkiye tu kêşe nayên çareserkirin. Türkiye'de perskirika herî girîng ya herî mezin ya sereke perskirika Kurd e. Eger ku perskirika Kurd neyê çareserkirin, di Türkiye'de gelek perskirik nikarin bêne çareserkirin da cîkî da dixitimin. Vî welatî da Kurd hene, Kurd qewmekî kevnare ne, millet behsa 20-25 milyon insana dike, bê ku perskirika wana bê çareserkirin da tu tiştê nikare bibe. Ne ekonomî, ne aborî, ne siyaset, ne sosyolojî, tu buharî da nikarî tiştekî kevrekî danî ser kevrekî da. Ji ber wê yekê ev partiya bi vê helwesta xwe umîdekî dixwaze bide gel da. Aydın Altaçî ku kesayetekî Kurd e û ev jî di nava damezrînerên Partiya Ehmed Davutoğlu da ye, ji Kurdistan 24 re axaft û got ev ê ji bo ku kêşeyên Tirkiye çareser bikin, hem bi hikûmeta Kurdistanê re hem jî bi HDP re hevdîtinan bikin. Serokê me Wezîrê Karê derva bû ji ku pir têkilîkî germ bû nava Tirkiye'de û hikûmeta Kurdistana Iraqê da. Hikûmeta Kurdistana Iraqê jî em bêjin li Tirkiye ê ku siyaseta demokratîk, siyaseta meşru berdewam dike, rêya wî dişopîne em bêjin yekî bîne HDP bêje me dîsa carnê bana têkilî bikin û pêş darin çima em dixwazin piskirêkê Tirkiye ji holê rabin. Serokvezîrê Berê Ehmed Davutoğlu ku di nava Partiya Desthilatdar AK Partî de 17 salan cih girtibû, erkên Serokvezîriyê û Wezareta Karên Derve birêve biribû. Davutoğlu di îlona 2019 de ji AK Partî îstîfa kiribû û niha bi partiya xwe ya nû ya bi navê Partiya Siberojê di siyaseta navxweya Tirkiyeyê de dêcareke din dest bi siyasetê bike. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.